Belê temaşevanên birêz li ser Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan radiwestin ku di rojeke weke îro Netewên Yekgirtî Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan pejirand û ragihand. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Beşar Emîn endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotûbêj bikim. Birêz Beşar hevdema te baş be. Îro Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan e. Dixwazim nerîna te bizanibim gelo li Sûriyê parastina mafê mirovan di çi astê de yê? Silav û rêz ji we re û ji temaşevanê we û karmendê we re. Xwedê dibêjim di ev 73 sal derbas dibe ser vê elanê re mesela mafê merova îro dinyayê tev dîma me mantiqa Şerq el-Ewsat tên dixwazin li bi taybet ser miletê me Kurd û Kurdê Kurdistanê tev dî yanî mere matmayî dimînê heqa sal ser vê elanê derbas bûyê û ev cîhan miletê dinyayê û êg emze kirine li ser û êg niza çilo dimînin werê dikin bes temaşe dikin û hinek ji wan ne bes temaşe dikin hinek ji wan şirîk in di beşdar in di van meselê di întîhakatê di heqê însan de dibe heqê merova dibe di dinyayê tev dê dû di herêma me de û taybet di Sûrî de. Ez dibêjim îro di Sûrî de ev mesela han di astek pir teng de yî. Ev îro di Sûriye de bi giştî li herêmê Sûriye tev dî ev meselê çi girtin, çi lêdan, çi xerakirina malê wan, çi tehcîrkirina wan, çi tiştê wan. Yanî mesela maf ne bes tenê mafê merova ê jinê, ê zaroka, ê ê kala derkê bi rastî întîhakat xurt dibin û zêdetir dibin. Wan vedigerin tê ser meselê herêmê xwe ê dagirkirî wek ji Efrîn bigire hetanî Girê Spî heta bigê serê yanî bigê herêmê me evêk ne dagirkirî cê evêk em û tev yanî întîhakat dibin ma wextê anha Miletê me li Efrînê ge birçî dibe, ge pere cem tune tiştê pêdiviyê jiyanê bikire, ma wextê nikare meîşeta xwe, tiştê tenduristî, tiştê xwendin, tiştê esasî jiyanê de bîne mane ev ne întîhak ji heqê însan re ji xeynî pît jî bû rengî û serkaniyê jî bû rengî û em jî anha di herêma xwe de em jî anha di çi ji Dirbêsiyê bigire hetanî Amûdê heta Qamişlo heta bigê Dirbespî û Dêrikê û Çelaxe yanî em jî anha wextê zarokê biçûk tên tê girtin û dibin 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 cihûna eskeriya neçar wextê kesê me tên Car dijî miletê me di vê derê di rastî pêdiviyê jiyanê nikare bikire esarê bilind û tiştê yanî em bêjin miletê me dahiya mesela hiqûq li însanê di di dinyayê de bi giştî û di herêmê me de bi taybet yanî em bêjin em dengê xwe em yanî evêk bêtir hela gelemper ew ew hela ew êk ê dagirkir ji xwe hela ew ew em êk bêtir êk êk demanata didin û êk xwe dibînin tedî riayeta hiqûqê însan dikin êk dibînin dewletê mezin êk dibînin lazim be eva mesela ji hez ser hev bidin alî divê dengê xwe civaka li ser civaka navdewletî û Amerîka û Netewên Yekgirtî û em bêjin berpirsiyaretiya wê Der mafê em bêjin mafê mirovan û parastina mafê mirovan li navçeyên me be yan jî li Sûriyê bi giştî be. Di destpêka xeftina xwe de te got 73 sal li ser ragihandina roja cîhanî ya mafê mirovan derbas bûye lê tevî vê yekê li gelek welatan wekû niha di raporta ENKS'ê cî amaje pê kirî li gelek welatan em bêjin tawan, encamdana tawanan, binpêkirinan, kiryaran zêde bûye. Sûriye yek ji wan welatan e. Bi taybetî di heyama deh salên derbasbûyî piştî ku şoreşa Sûriyê dest pê kir heta niha binpêkirin berdewam in. Te got ew aliyên ku îmze kirine li ser ragihandina Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan destê wan jî di van binpêkirinan de heye. Yanî ew kesên ku bi van binpêkirinan radibin ku li ser vê yekê jî îmze kirine Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan ev nîşana çi ye? Û di hema van salên deh salên derbasbûyî de ew aliyên ku bi binpêkirinên mafê mirovan radibin hem li Sûriyê bi giştî û bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê kî ne eger çi me destnîşan bikin? Ma ez bêjim ana yani heta Sûriye wek dewleta Sûrî em zekirî li ser, a Tirkî em zekirî li ser, a evê hela evê din wek Amerîka ev ev mesela ev mesela han ji cem wê derdikeve ew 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 jêder e ev mesele. Yani hela Rûs û ê din tevra em zekir li ser vê meselê. Dewletê mezin ê uzma ê ê Umel Mutehîde muezemê wan em zekir li ser vê meselê. Le êma bêjin heta Amerîka bi xwe ewa jê derketiye ev mesele, ewa cem wê û bêtir ew pê mijûl bûye. Em ne belkî bi şeklekî mubaşer em mesûliyê danînin ser, le bi şeklekî xêr mubaşer wextê li ber Ew xwe dibîn û ew temaşe dike ku ev meselê mafê merova binpê dibe û ew jî ewa dirêj dinerê em dibêjin bi rengekî yan bi rengê din mesûliya wê tê de heye berpirsiyara wê tê de heye gerek nehêlê gerek ev yek em zekirine gerek ji wan tiştek gerek radihek hebe gerek tiştek hebe gerek niha bi çi rengê berdan Tişta xelkê bi çi rengî ve meselê yanî alî belê. Dengê te tê birîn eger tu xwe nêzîkî hêlê bikî wê gelekî baş bi yan jî tu cihê xwe biguhere dengê te qut dibe. Birêz dixwazim bizanibim yanî niha li Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ew aliyên ku mafê mirovan bin pê dikin ku heta niha jî kiryarên wan binpêkirinên wan berdewam in. Kî ne ew alî? Çima destnîşan bike. Çi li Rojavayê Kurdistanê be çi li Sûriyê bi giştî be. Lê li ew ewan he ez dibêjim ez dibêjim ewana ne cîhetek tenê gelek cîhet in. Gelek cîhet in êk van mesela dikin yanî yanî ez car dibêjim rejêma Sûrî yekê Tirk du dunê ez ser bêjim dewletê hanî ê dervasben Eyran Eyran wek dewlet sê yê dewletê ê anha hundir Sûriyê peyda din çi ê herêmî û çi ê ê navdewletî ê hatibê de tevda em zekirî bîmafî dewleta Sûrî em zekirine ser vê meselê û ji wextê ev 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 elan elemî hiqûq însan derketî tevda em zekirine li ser 73 sal ser derva zu kes xwe lê nake xwedî êg an ha êg ana ser em zekî ew xwe mumarese dike Tirk mumarese dike Sûrî mumarese dike yanî û enzîme û ehzabê nêzîkî wan jî ew jî ew jî mumarese dikin ha bi nisbetî Bi nisbetî me wek min got herêmê me de ne Tirk tenê tehdêl me Tirk tehdêl me dikin li Efrînê li Girê Spî li Serê Kaniyê lê ez dibêjim li bajarê din jî li gundê din jî miletê me dêşê li ser heta li ser destê ev ê ev ê sulta a îdarê jî a PYD jî tehdêl miletê me tê yanî ev tehdê ku dibin li miletê me Ne ji alîkî tenê ji alîkî ji alî heta ew ê em wan dost dibînin heta ew ê em wan ji xwe dibînin ew em dibînin xelkê xwe heta ji destê wan jî divê. Ez dibêjim karekî gelkî mezin û karekî gelkî muhim û wextê ji xwe ev ev dewletê mezin li vê bibin xwedî ji xwe umûr gelek çareser dibin ji xwe ber wextê li vêya bibin xwedî li meseleyê heqê zarok Heqê jinê, heqê yextiyar, heqê însan tev de wextê lê bibin xwedî, ez dibêjim wê gelek gelek meseleyê me çareser bibe. Birêz, yanî welatên zilhêz, Netewên Yekgirtî ya ku ev roj pejirandiye, ragihandiye, rêxistinên gelek rêxistinên mafê mirovan di Sûriyê de heye, bi taybetî li navçeyên me yê Kurdî hene. Ji ber çi bi erkê xwe ku pêwîst ranabe? Ha, ev heye a a herî pirsa a a lazim ge ge mere lê bipirsê. Ez dibêjim gelek ana ana munezemat hene bi navê hiqûqin insan diştexilin lakin tu dibîne ew fealiyeta wan tune. Ana carna beyan derdikevin deh heb têbine deh munezeme li ser emze kiriyê lakin tune fealiyeta wan tune ew rola wan ew tiştê wan navdewletî. A bêtir ew li canê tabiê wan mutehîde. Ew li canê xwediyê sulta gikaribin bikin. Ew dewletê mezin ê pişta wan digirin gerek ji wana tê xwestin bêtir gi ev meselana wextê xelk bi erkê xwe radiwik ew jî xweşik pişta wan nagirin. Ew dibi ew dibi sedema esasî sedema a a bingehî ji eno ev meselana bêtir Fire dibin û zehmet dibin. Ez dibêjim wextê evane xweşik mualece bibin, qedayê hiqûqil însan ew ê meselê me gelek ji xwe ber çareser bibin. Mesela me wextê ana em hepsa nebîn, em zulm û zorê nebîn, bibin nîqaş, bibe hîwar, bibe mesail, umûr tev di ji hev derdikevin, umûr tev di çareser dibin, umûr tev di bi rehetî tên mualecekirin. Mesela esasî ev mesela întîhakatê hiqûqil însan de yî. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, tîro mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.